Li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon, hîn çalakvanan ragihandin ku li gundê Filêta, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad li aliyekî û milîşeyên Îranî û Hizbullah li aliyekî din qewimîn. Her wisa û li gorî ku hate diyarkirin ku Artêşa Azad piştî wan pevçûnan hejmarek xalên nû li wan deveran kontrol kir û hate zanîn ku di encama wan pevçûnan de heft kes ji wan leşkeran hatin kuştin û gelek ziyanên madî gihane wan. Li aliyekî din li rojhilatê Şamê li eniyên Teyba, Erfa û El-Menaşir yên li taxa Cober û di dema topbarana firokeyên rejîmê li ser malên welatiyan, şerekî dijwar di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû da. Di dema ku hêzên rejîmê hewl dan ku derbasî wan deveran bibin û hate diyarkirin ku gelek ziyanên madî û canî gihane hêzên rejîmê. Di heman demê de li taxa Qabûn li aliyê Rêbenda El-Belediyê, pevçûnên tund di navbera her du aliyan de derketin holê. Li gundewarê Laziqiyê li navçeya Qimê, Artêşa Azad xefkek ji leşkerên rejîmê re vedan û di encamê de heşt leşkerên rejîmê ku di nav wan de sê efser hatin kuştin û hejmarek din ji wan birîndar ketin. Di heman demê de Artêşa Azad xalên leşkerên rejîmê yên li navçeya Mirêşûd, Wetbê Şêx Mihemed û Ketif Sehyûn bi mûşekên hawnê û topên girad armanc kirin bê ku encamên wê werin naskirin. Li gundewarê Der'eyê ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re Qapiyê Nesîb yê girêdayî sînorê Urdunê kontrol kirin û hate zanîn ku di encama wê operasyonê de gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa çalakvanan ragihandin ku piştî ku Artêşa Azad ew qapî kontrol kir, hejmarek ji hêzên rejîmê yên li wir vekişiyan bajarê Swêdayê û hejmarek din xwe radestî artêşa Urdunî kirin. Li gundewarê Helebê hîn jê derê meydanî ragihandin ku li gundê Elbilat û Tel Eren pevçûnên tund di navbera çeteyên rêxistina DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de sê leşkerên rejîmê hatin kuştin û pênc kesên din ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatin dîlgirtin. Li aliyekî din firokeyên rejîmê, taxên Biedîn Miyeser û Cûrit Ewad bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de gelek ziyanên madî li wir çêbûn.